Evî gencî 1500 kîlometr û sê caran sinûrên welatan birîne heta ku şiyayî xwe li bin desthelata DAIŞ li bajarê Mûsil rizgar biket û bigehîte bajarê Duhokê. الأوضاع الموصل من البداية إلى حد. Rewşa nav Mûsil gelek xirab bûye. Tirs, kuştin, destbirîn, serjêkirin hemî tiştiyê diheyn. Her kesê rêkek hebî ji Mûsil derdikevît, taybetî genc. Çunkî DAIŞ wana bi zorî dibete di nav rêzê xwe de. عادي مثل قبل النقليات موجودة. Tirsa DAIŞ wesa di serê vî gencî de mezin bibû. Li vî cihê êmin bû her zawiyeka li ber kamîrê rawestiyaba. Bi dehan caran digot, nabît çi cihên min derbikevin. Eger dê DAIŞ kes û karên min kujît. غلا يعني عن قبل. Li destpêka hatina DAIŞ xelkî bawerî bi wan hebû. Belê çend meheke boçûna xelkî hatiye guhartin. Çavê hemiya li azadkirina Mûsil e. Taybetî piştî firoke cihên wan li nav Mûsil jî berdûman dikin. Umêdeka mezin bû xelkî dirust bûye ku DAIŞ namînît. Ji wan hemî hêzên li nav Iraqê de heyn, pitir ji hemiya xelkê Mûsil bawerî pêşmergeyê û hêzê hevpeyman heye. Bi nasnameyeka sext û di rêkên gelek bitirs û zêdebarî bi dehan neweyî bi rê de gotîne û 1000 dolar xerc kirîne heta ku şiyayî sinûrê DAIŞ derbas biket. Bi rêka kesekê xelkê Beac şiyam ji Mûsil derkevim û bigehme qeza Beac. Li wê rê jî bi trombêlê pitir ji 25 demjimêran bi rêkên qeçax çûma welatê Sûriya û ji wê rê jî çûma welatê Tirkiya. Paşî li Tirkiya jî gehiştime bajarê Duhokê. Nêzîkî 400 rojan e Mûsil di bin desthelata DAIŞ de ye. Li destpêkê û heta nûke û bi taybetî li van çar mehên dûmahiyê rojane dehan xêzan û genc yên wekî vî bi rêkên qaçax li Mûsil derdikevin. Ev gence çend rojeke di nava bajarê Mûsil hatiye û gehiştiye bajarê Duhokê. Ji ber serederiya çekdarên DAIŞ û di wî.